Ev pirtûka nivîskar Konê Reş, dîroka rojnamegeriya Kurdî li Sûriye û Libnanê di sala 2013 de bi zimanê Kurdî û bi tîpên Latînî ketiye ber destê xwendevanên Kurdî. Pirtûk ji 200 rûpelan pêk tê. Pirtûk ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî û Lawan, rewşenbîriya ragihandinê li parêzgeha Duhokê hatiye çapkirin. Lêkolînerê vê berhemê Konê Reş dibêje, em Kurdên Rojava bi xêra bedirxaniyan xwedî dîrokek rojnamegeriyê ne. Berdewamiya me lê kovara hewarê vedgere û tevî ku zimanê me qedexe ye, me bi zimanê xwe bi awayekî nihênî û veşartî gelek kovar û rojname bi alfabeya Kurdî ya Latînî derdixe û hê jî hin ji wan têne weşandin. Rojnamegeriya Kurdên Rojava di 4 qonaxan da derbas bûye. Qonaxa bedirxaniyan a yekemîn û girîng e. Qonaxa duyemîn ew e ku salên 1960 de dest pê kiriye. Di pey wan re qonaxa salên 1980 tête meydanê. Lê qonaxek girîng jî ji sala 1990 û vir de dest pê kiriye. Nivîskar û lêkolîner Konê Reş gelek berhemên lêkolînî û edebiyatî daye wêjeya Kurdan.